Lîsa Çalan beriya 4 salan xwe ji derhêneriya sînemaya Kurdî re amade dikir. Lê roja 5 Hezirana 2015 jiyana wê da bû qonaxek mezin. Di mîtînga HDP a li meydana îstasyonê endamek Daişê du bombeyan li meydana ku bi dehan hezar kes hebûn teqand. 5 kes mirin û 400 jî zêdetir kes birîndar bûn. Yek ji birîndaran lîsa bû ku li teqînê de bombe her du lingê wê perçe kir. Lîsa piştî 4 salan behsa wê rojê û kêliya teqînê dike. 5 Haziran ji ber ku hilbijartinê bû û mitînga herî dawî bû, herî bi coş bû yani mitînga herî bi coş bû. Çavê hemû welat Tirkiye gir çavê wî li wî mitîngê bû yani çavê herkesê li wî mitîngê bû em jî li wî mitîngê bû. Yani tu tiştekî ji bîra min neçû yani ji teqînê serê sibê ez çawa dest bi jiyan kirim çûm karê xwe heya dawiya nexweşxanê jê her tiştê bîra min. Teqîn çêbû yani çend saniye şunda min çavê xwe kir yani insan ser min ketibû min insana rakir ser xwe me fêm nekir çer bû yani. Tenê dengê mamoste şêrko hebû digo işte heval no trafo teqiyayê lê diyar bû ne trafo bû yani ji ber ew şiddet yani ez zanim bi çi şiddetê bû bombeyekî bû lê me fêm nedikir li jor hat li jêr bû çawa bû ez nizanim. û dema li ser hişê xwe hatiye dibe qey di nav xewnek reş de ye. Aslında min bi dengê zinginiya goy xwe ez çavê xwe kir ji ber teqînê de her du goy min jî teqiya bû yani ew zar teqiya bûn. Zinginekî pir mezin du goy min de min çavê xwe kir min insana rakir. Bi fêm nekir min got belkî yani lingê min şikayê hemû destê min şewitî bû giş reş bibûn. Min xwast ez binerim ka nigê min çi rewşê daye min dada nigê xwe ez kaş kirim lingê min tune bû. Yani wî ew dem me bawer nekir yani min got yani ev wek heyalekî xewnekî ye gavkî dine jiyanê wê wekî serê sibê bibe yani dura min fêm kir ji ber hemû her der xûn bû însan mirî bûn dayîk qîrqîra wa bûn qîrqîra însana bû. Lê min digo înşallah nigê min ê dinê hebe yani ez yek küçükî ez dada madinê kaş kir ew perçe perçe bibû ji xwe hestî ji derve bû goştê wî perçe bibû. Pir xûna min diçû yani xûn pir diherikî. Lîsa destnîşandike di wê kêliyê de mecbûr biye ku biryarek bide ya ew bimre ya jî mecbûr jiyanê tekoşînê bide. Yani ez ê bi vî havê ya ez ê ber xwe bidim ya ez ê xwe bêlim ez bimrim. Yani çavê min demek şunda hemû tarî bû yani nema tenê deng tê goyme ez kesê nabînim destê xwe da erdê û ez hêza xwe girtim yani min got dibe ser xwe bisekinî tu biğewirî nema tu dijî. Sonra nigê min bi kemera û bayraxa hat girêdanê hêdî çavê min vebû. Çenteyê min bala min kişand ji ber ez rewşa xwe nizanibûm me nizanibûm rûyê min şewitî yan neşewitî ji ber ling perçe bibû dest şewitî bû. Du ihtimalekî ez ê neyim nasîn yani. Min çenteyê xwe xwast min got ew çenteyê min ê bidin me. Min çenteyê xwe kir hemêza xwe bêrîka xwe. Pişra heval got yani dibe em te bibin nexweşxanê min got na gerê min lingê bibînin yani bi eyna da kirda. Min jî destê xwe ew kir min got belkî ez bibînim me ew roj telekekî pir nû girtibû rengo. Min got ez telekê xwe bibînim ez lingê xwe nas dikim yani dilê xwe da min dikim. Min çavê xwe geran min nedît ji xwe gava teqîn çê bibû pir teqînekî pir bihêz bû û firan dibû yani nigê min ji qadê derketibû yani du raj min rahat gotinê. Lîsa bi dehan caran ameliyat bû. Lingê wê bi her ameliyatek gintir bû. 2 sal berê ameliyata împlanta protezê bû. Ku perê wê protezê jî bi alîkariyan hat berevkirin. Jêra lingek çêkirin. Lê hê jî birînê wê baş nebûne. Lîsa dibêje ku ew sax e lê lingê wê perçebûyî girine nav gorek ku ew gor li ba gora bavê wê ye. Ew heval soz dabû me rastî vegeriya bû qedê û ew nigê min hanî bû nexweşxanê. Pişrê bûyerê şeş me şunda xwe gîştime got min soza xwe pê girt lê çê nedibû yani ji ber her du lingê min şewitî bûm. Min lingê xwe pirsî min got dîtin nedîtin işte behs kirin got hanînin. Got çi kirinin niha di vî welatê de em saxilê gora me heye. Misal lingê min niha cem bavê min di gorê daye.
گورکی مهیه بۆمبەیە داعیشê ne tenê derber li saxlemiya laşewê xistiye, jiyana wê jî serokbin bûye. Çîroka pisîka wê Behlûl jî beşek ji çîroka xembar a jiyana Lîsa ye. Pisîkekî min hebû pir pisîka min 9 salê bû cem min. Pir ez wî pir girêdayê hebû yanî tekliya min û heywana pir baş e yanî. Piştê bûyerê ez û pisîka xwe jî hev qut bûn. Ji ber enfeksiyona piskirêka enfeksiyona me hebû nizanim çi ji min xeyîdî bû pisîka min. Rojekê birayê min li min geriye got ez ê mêvanekî bînim cem te pir tiştekî ecêb aslında pir hîs dikin pisîk pir hîs dikin tişta. Min jî got bîne orta şevê û mizekir hanê pisîka min anî. Çav li min ket girînekî kir pisîk giriya yanî. Yani ev 9 sal e keçikekî yani bevdiyara em bevdiyara mezin bûnin. Carekî wenda bîna male yani. Hata hemêza min bi zorê birayê min ji hemêza min girt. Mesela ne diçû? Ez wî tevda min giriya jare. Sala çûn ew pisîka min ji herê xwaribû û miribû. Jar min jî got ev pisîk 9 salî bin nigê min da jiya yani. Şev, biro, hatim binê nigê min 10 vîdeoyê me hebe ne bi nigê min bi tiliyê min dîlize. Mi got heger ew pisîk mir bibin tekin bin nigê min bira tîsa li wir berdewam bike jiyana xwe. Çibûn ji melera pirsîbûn mele gotibû nabim. Ez pir beecîm ji ez digiriyam min digot ya çima ev nabe yani mesela yani ev tij dilê min û dilê wî de maye yani me wermezin bûye em wî bevdiyara wermezin bî wî bibin tekin gora wî ciyê wî bin ningê min yani. Yani çîrokê bi vî hawê em dijî. Lîsa di Newrozê da govendê gerand, kêf kir. Lê ji ber xemsariya li hember dozê gelek vigazin de. Yani 5 Haziran herkes zane. Gor mir rojekê dîrokî ji ber 5 Haziranê dest pê kir û heyana ji berdewam e teqîn dest pê kir û pêş pêşe gelek teqîn çêbû li Tirkiye. Yani teqîn Daeş bixwe bi destê Daişê hat kirinê. Tenê Daeş nibû yani. Alîkariya we pir bû. Yani vana insanê nav devletê dixebitî. Ew dibêje ne ji baroyên herêmê ne jî HDP kes xwedî li vê dozê dernakeve. Hêjayê gotiye ku di doza 5 Haziranê da tevê êrîşkar 4 kes tên dadkirin. Lê doz ji ber tedbîrên ewlekariyê li Enqereyê tê dîtin. Xedîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.